Em jî ser navê tevayê rêxistina Culemêrgê ve rêzdarî silav dikin. Em dibêjin û xêr hatin ser seraser şevan hatin. Rastî vê pêvajoyê pêvajoyeke zor zehmet me derbas kir. Yani şertêt wek hev em neçûne hilbijartinekê, wek şertêt antidemokratîk em çûne hilbijartinekê. Hûn dizanin partiya me, partiya me fiili olarak girtin. Yani HDP fiili olarak girtin. Yani çenda fermiyetê negirtibin jî lê fiili olarak girtin. Yani evê gelek zorî zehmetî bû me derxist. Taybet jî ser roja hilbijartinê ser sandıqan me eş em bêt fermî jî bo sandıqan danê. Veydî jî çend derfetê imkanê devletê li AKP şugulandin. Bixwe bo şitervaniya xwe xulanmış kirin. Em bêjin devletê AKP emel kir. Yani kurtası pêvajoyeke wek hev nebû, eşit nebû. Yani antidemokratîk bû. Lêbelê dîsa jî gelê Culemêrgê wekî her carekê partiya xwe, nirxê xwe, îrada xwe xwedan derket. Her sê milletvekîlî jî dane partiya xwe, dane Yeşil Sol Partiyê. Em ji bo vê keda gelê xwe, ji bo vê fedakariya gelê xwe em spasdar in. Belê wek rêxistin me jî kêmasî hebûne. Yani ev armanca gelemperî me bi xwe danay mixabin em negehiştê. Yani vê holê de gelê me pêşiya me bû. Gelê me ev barê giran ser milê xwe dameşandin. Em jî elbet ev kêmasiyet xwe wek rêxistin her derekî, her alî da em ê pêşiya bigirin. Em dizanin ku rexnê gelê me jî dibe ku hebin. Ew jî ê pêşiya bên girtin ku em hêj partiya xwe, hêza xwe mezin bikin. Belê gelê me hêja hûn hemû xêr hatin ser seraser şeva hatin. Ez jî we rêzdarî silav dikim. Rastî keda hewa hemiya gelek e. Em çawa bêjin vekîlê me jî wek behs kir. Demekê hindekî nexweşî jî nav dabû. Lê belê dîsa em bêjin îrada gelê me derkefte holê. Yani çend hîle jî bêne kirin, çend tişt jî bêne kirin. Em ya xwe dizanin, em ya dilê xwe dizanin, em kiryara xwe dizanin. Ew jî pêk hat. Em serî de ji bo hevserokên me yên hem Colemêrgê hem yên navçê ji bo. Xebatkarên partiya me, ji bo hevalên me yên ser sandoqan şev û roj rastî ser rawestayê ser wan torban hişyar bûn, ji bo dayikên me yên aştiyê, ji bo rûspiyên me, tevahî ji bo em bêjin endamên meclîsa partiyê, bi rastî tevahî xebateke gelek baş hate meşandin. Yanî her kesekê çi ji dest hat kir, em gelek spas dikin. Me serî de jî gotiye em gelê xwe serbilind in. Gelê me li Colemêrgê jî rastî îradeke mezin dîsa derxiste holê. Li hemberî faşîzmê jî sekna wî her dem cuda bû, dîrokî bû. Vê demê de jî ew bersiv da. Em gelek gelek spas dikin. Înşallah rojên xweş û geş dîsa pêşiya me ne. Em hez nakin gelê me jî yanî moral motîvasyona xwe jî bêxîtin. Heta ku 28ê mehê hûn jî dizanin bû serokkomariyê dîsa xebat têne meşandin. Em bi destê xwe yanî me serî de jî got Colemêrgê biryara xwe daye. Lê belê em bêjin ev biryare bila tevahiyê derbas bibîtin. Em ê xebatên xwe heta 28ê mehê em ê dîsa berdewam bikin û em vê faşîzmê rastî jî em têk bibin. Ev hêza me jî heye. Em bawer in ev gele jî ser wê heqîqetê, ser wê rêkê dê meşin. Gelek spas dikim û dîsa bi xêr hatin ser serê min ser çavê min. Wek parlamenterê me jî me ziman ez kedkarê partî û gelê me hemî pîroz dikim û keda keda hemî sax be. Ji ber ku me îradeya gel Colemêrgê me dizanî sekna wan jî me dizanî. Ji derkewte holê sandiqa me jî em derketin. Gelê me rengê xwe dengê xwe dane xwe. Ji bo wê çendê em bi tek tek me hemiya spasdar in. Ji bo ku hûn zanin rojê gelek zor û nexweş derbas kirin. Wek parlamenterê me hatin girtin, parlamenterê me ew ê ku hewsê de jî ber xwe didan dîsa peyam ji me re şandin bi moral motîva me zêde kirin. Parlamenterê me birêz Abdullah Zeydan moral motîvasyona me zêde kir. Birêz Seîd Dede ked û emekê wan pir zêde bû. Ji bo wê çendê serê de heme hevalên me yê girtîgehan de, yê sürgünê de û yê li vê deverê wext me cih girtine em spasî xwe ji hemiya dikin, em bejna xwe ji ber keda wan tevînin. Em Em spasiyê dikin ve zehmet jî kêşa ve dîsa em pêşwazî kirin ji bo pêşwaziya jî gelek sax bin, keda we sax be, em bi hev re ser ketin, me soz dabû ku em ê bi hev re ser bikevin. Em bi ser ketin, mala ava gelek sax bin. Başkanım, Dayikên me bi rûmet û spiyên me, ciwanên me, hevalên me bi tevahî em bi rêzdarî silav dikin, hûn hemî jî bi xêr hatin, serçavan hatin. Yani bi rastî jî berê hilbijartinê me her dem digot, yani ev hilbijartin ji bo me girîng e, belê girîng bû û di girîngiya xwe jî bi berdewam bikin. Heke dibêjin yani heqeten ev hilbijartin li dijî hem dewleta Tirkiye, Îran û Rûsyayê em ketin vê hilbijartinê de. Yani hewceye çiqas mesela em li gorî polîtîkayên hundir de, îş polîtîka de dema ku mirov nêz dibe, hewceye mirov li gorî konjektura derve jî mirov nirxandinê li ser vê pêvajoyê dike. Ber ku li encamê baştir jî dikarin biderxînin. Mixabin belê rast e. Heke dibêjin yani tesîrek li ser Kurdistanê çêbûye ku armanca em negehiştin armanca me ya giştî ama çiqas encam çi be jî hewceye moral û motîvasyona me cih dabe û herî zêdetir jî ya bajarê Colemêrgê hewceye cih dabe. Çünkü çavê hemû bajarên Kurdistanê jî bi rastî jî me ye. Yani Colemêrg li ser pêyan be, dîsa dê tesîrek li ser bajarên lê çêbibe û ew der jî di nav dibe ser pêyan. Ev e heqîqetekê mezin e. Hûn jî dizanin piştî heftê Xizîranê bi rastî jî çi polîtîka nemabû ku nexistine devrê de serê me bitewînin, ama îro derve hundir de jî, di zindanan de jî derve jî serê me netewandine. Dîsa gelê me li vê derê ye. Îro dema ku em dinêrin, wekî parlamenterê me jî got, hilbijartineke ne demokratîk bû. Ev ku dibêjin derfetên dewletê, qurumên dewletê, saziyên dewletê hemû bi gel wan bû. Lê îro binêrin TRT de çiqas em derketin televîzyonan de me behsê polîtîkaya xwe kirine, me propagandaya xwe kiriye. Bi destê me de Twitter hebû, Instagram hebû, ev ku dibêjin Facebook hebû an jî sê çar kanalên me ku li ser Kurdistanê ku nirxandina pêvajoyê dibe pêvajoyê ku temaşe dikin digihêjinin gel ev hebûn. Wekê din jî yanî kesên ku di nava vê hilbijartinê de jî herî zêdetir jî rojnamegeran kareke girîng dikirin ê îro di zîndanan de bi nêzîkê merheba kirin. Serçav. Yani Ku dibêjin bi zîndana da nêzîkê 40-50 rojnamegerên me girtîne, parlamenterên me girtîne, hevserokên me şaredariyê girtine. Ev ku dibêjin endamên şaredariyê îro zîndanan da ne. Ew hevserokên me yên berê de di nava rêxistinê de cih girtine, rêveberiyê wan, endamê wan, kesê ku dil daye li vê hêzê, vê tevgerê ew îro zîndanên daye. Wekê din jî armanca dewletê ew bû ku demografiya Kurdistanê biguherîne. Mixabin bi gelek bajarê me Kurdistanê bi nêzîkê 10,000 zêdetir belkû 40-50,000 gelê me berê xwe daye metropolên Ewropa û îro jî bi gelek hevalên me hene nikariyan tevlî xebatan jî bibin derheqê wan de doz hatibû vekirin. Yani îro ya dosya wan Yargıtayê bû bi di nava hemû van şert û mercan dema ku em dinirxînin rewşa me ne ku ne xirab e. Bi tune em negihiştine armanca xwe. Yani îro bi Karadenizê binêrin mesela hîleyê wan kirine ya Anatoliya İç Anadolu'ya binêrin dengê ji bo me hatine hemû ji bo MHP hatibû nivîsandin. Bi gelek erdan jî heku dibêjin müşahidên me nebûn. Yani ev jî hebûn. Bi partiyekê nû ku mirov bikeve hilbijartinê heqeten carna dibe pirsgirêk jî. Yani 2013 da HDP derket rê de heta îro bi kar û xebatekê bi gelek serkeftî rê vebir û heta îro anî ama doz di ser verbû. Îro doza kumpasa Kobanî jî dîsa hevalên me li wê derê dixwazin serê wan bitewînin. Bi gelek polîtîkayên qirêj jî devrê de bû. Çawa ku vê dema dawiyê de işte ketin devrê de namzetên AKP çûn walî re hevdîtin kirin, nizam çê kirin, her tiştê wan bi hîle, diz, talan û heku kuştin û qetil kirine. Yani bi tiştekê bi gel wan tiştekê minekê baş de mirov nikare nêzîk bibe. Di nava hemû van şert û mercan de dîsa em bibêjin rewşa me baş e, em çawa baş nêzîk bibin, çi qas moral motivasyona xwe em zêde bikin, em işte em vê faşîzmê em dikarin vê çaxê de em bişkênin û şikestiye jî. Îro nebinêrin bi demkî tiştek destxistine. Ew demkî ye bi pêşerojî nîne. Polîtîkaya wan heta du mehdîn pişt re dîsa dê bikeve. Çünkü heta ku gelgelê me yê Kurd neyê rûniştandin, ev mesele, ev pirsgirêkê yê gel neyê çareserkirin, milê aborî de jî bi rastî jî rehetiyekê nabîne, roj bi roj rewşa wan dê xirabtir jî bibe. Em dikarin vane jî bibêjin. Yani wekê din jî em heqeten jî em spas dikin. Yani hevserokên me rêxistina me ya Partiya Demokratîk a Gelan, ya Partiya Çepên Kesk, ya Partiya Herêma Demokratîk em hevserokên me, rêveberên me, endamên me, kesên ku vê demê de hatine ked dayîne, bi heqeten kedek mezin daye me keda herî mezin jî heku dibêjin ya gelê me ye. Yani hewce em bi gelê xwe pîroz bikin. Ber ku îro em hatine ji bo pîrozbariya me, ama em we pîroz dikin. Çünkü we dengê xwe daye, we ked daye, we bedel daye. Hevalên me bi gelek jî müşahidên me jî li ser sandiqan ked da, dîsa parlamenterên me dibêjim Hamid Geylanî jî heta nexweşiya xwe hata li vê derê xwest hinek moral bide gel, piştgirî bide, yani hate li vir û ked da jî, yani di nava xebatan de bi temsîlî be jî sê çar roj li ber tendirustiya xwe zaten nikariye zêde jî bimîne. Em spas dikin, yani îro ji bo Enqereyê ye, em ji wî re jî spas spasiyên xwe ji wî re dişînin. Wekê din jî parêzerên me vê derê jî bi heqeten wan jî bi ked da. Yani heku dibêjin her navçeyekê li wê derê bûn û ev hilbijartin heku dişopandin. Herî spasdariya mezin jî em dayikên xwe yên aştiyê dikin. Bi rastî jî çi qas em digeriyan taxan, malan, gundan bi rast pêşwazîkirina herî germ jî wan dikirin. Çünkü em dizanin bi dilê wan heqeten êşa wan jî berdewam dike. İnşallah dikeve li ser me jî em vê êşê û em kêm bikin. Yani ev bi destê me tê, çi dikeve li ser milê me jî em amade ne em vê derine em ê bi gelê xwe re em ê berxwe bidin, em ê têkoşîna xwe jî mezin bikin. Em dîsa jî we hemûyan bi rêzdarî silav dikin û hemî bi xêr hatin serçavan.